Şane û tevn. Şane, mena çêkera herî biçûk e a tevahiyê laşê zindiyan e. Beşên şaneyê yên sereke, perika şaneyê, Sîtoplazma û tovik. Di hundir tovikê de heyberên îrsî hene, ew jî DNA ye. Şane tenê ji heyberên îrsî pêk tê, di şaneyên pêşketî de weke di bakterya de. Tovik navenda çavdêrî û biryarê jiyanê Yên şaneyê yên tên rêverbirin di şaneyên pêşketî de. Şaneyên pêşketî û şaneyên pêşneketî. Şaneyên pêşneketî tenê ji heyberên îrsî pêk tên. Weke bakterya. Labatokên şaneyê. Şane ji gelek labatokên sereke pêk tê. DNA Di hundir tovikê de heyberên îrsî hene, ew jî DNA ye. Perika şaneyê Şaneyê diparêze, nerm e û debasker e. Di hundir tovikê de kromozom jî hene. Rîbozom, labotoka hevgirtina protîna şaneyê ye. Li ser endoplazmîk rîtikulom rêz bûne. Yan jî di sîtoplazma de serbest e. Endoplazmîk rîtikulum ya girûz, rîbozom li ser heye. Endoplazmîk rîtikulum ya hilû, rîbozom li ser tune ye. Şaneyên şînatî û şaneyên lawirê. Şaneyên şînatî kufûleke mezin şaneyê dorpêç dike. Lîzîzom li ser parçekirina hinek molekulên mezin berpirsyar e. Mîtokondrî Mîtokondrî enerjiya ku ji bo şaneyê pêwîst e bi dest dixe û bi hindanê bi oksîjenê jî pêk tîne. Kloroplast Du şaneyên hinek zindî yên yek şane û di şînatiyên kesk de tên dîtin. Di hundir wê de Klorofîl heye ku bûyera fotosentezê pêk tîne. Dîwarê şoneyê hişkahî û. û tîbûnê ji şaneyê pêk tîne. Tevn. Cureyên tevna. Tevna ebîtel, tevna sinirê, tevna masûlkeyê û tevna girêdanê. Tevna epîtelyum. Piranî lebatê laş dorpêç dike, weke çerm, dîwarê dev, poz, gede, kurçik û roviyan. Çar cureyên tevnên epitelyum hene. Ya hêsan di kezebên spî de tên dîtin. Tovlî ya rêzkirî. Di masûlkeyên bi xêzik de tên dîtin. Ya tîk. Ew jî dîwarê roviyan da tên dîtin. Yakup. Di kurçikan de ev tê dîtin. Tevna sinirê. Beşên şaneyên sinirê, bedena şaneyê, tovika şaneyê, dirêjiyên şaneyê û tewreya sinirê. Dawiyên sinirî hişyariyên weke peymanên sinirî bi riya şaneyên sinirê radigihînin navenda sinirî. Navenda sinirî ya di mejî de heye, di mejî ji bo biryarên pêwîst bişînin masûlkeyan û bi vî awayî hişyarî çêdibe. Tevna masûlkeyî. Masûlkeyên sor, masûlkeyên spî û masûlkeyên dil. Masûlkeyên sor masûlkeyên qelxwedeyê. Masûlkeyên li ser pergala qelxwedeyê masûlkeyên sor in. Li ser wan sapa ronî û sapa tarî hene. Masûlkeyên spî. Masûlkeyên rûviyan û gedeyê masûlkeyên spî ne. Masûlkeyên rûviyan û masûlkeyên gedeyê. Masûlkeya dil. Masûlkeya dil masûlkeyeke bê xwesteka mirovan dixebite. Tevna girêdanê. Cureyên tevnên girêdanê, tevna xûnê, tevna hestî, tevna rûn, tevna kirkirokê, tevna helînê û tevna mûsilkeyên bi hestiyan girê dide.